Ey av û av, ey av û av. Ma tu bi işqî muhbetê, mewc û pêlan tavê bela. Bê sekne û bê rahetê. Bê rahet û bê sekne yî, yan aşiqê baxê xwe yî, yan şubhetê qelbê me yî, ji işqa kê natebitê. Navê vî xortî Wedat Atli ye. Li ser medyaya civakî wekî Ez Vedat jî tê naskirin. Eslê xwe Colemêrgî ye lê belê li Wanê dijî. Li Zanîngeha Yüzüncü Yıl ya Wanê beşa zanîstên genetîk û biyolojiya molekuler dixwîne. Wedat Atli evîndarekî wêjeya kurdî ya klasîk e. Ji işqa kê her tê û têy, heta kengî her bêy û bêy. Bo min bêje heyranê kêy, da ez bizanim qissetê. Ew gelek caran bi cilûbergên xwe yên kurdî digere û carna li ser avekê, carna li ber sîha darekê, carna jî di qontara çiyayekê de li ber keviyên berfê devê kitêbê vedike û beytan jê dixwîne. Ku ez hindî dûr welatê xwe ketim, ya bi rastî ez hin nêzîk ketim. Yanî ji meraqa min hişyar bûm. Cara yekem ez min Ehmedê Xanê peyda kir. Çimkî Mem û Zîn hişta ez piçûk dayika min, bavê min rûniştin bo me mal de çîroka wan digotin. Yaw Feqîyê Teyran em bêjin Zembîlfiroş, em bêjin yanî em hemû guhdarî dikin Zembîlfiroş e, hey avê avê em dizanin. Lê belê Feqîyê Teyran kê ye? Ez ketime dû pişingî Melayê Cizîrî, pişingî Melayê Bateyî. Babê me her şev ceyran hindek car mehekî gundê me ceyran tune bû. Çira me vedikir. Dayika min çîrokê di berê digotin, babê min ji mewlûda kurdî dixwand. Şevan û rojan bêxevî, ji muhbeta kê ditevî? Şevtariyan qet nahevî, ji emrê kê we lez ketê? Wedat Atli ji dîwanên Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, Feqîyê Teyran, Melayê Bateyê û nivîskarên wekî wan beytan dixwîne. Çîroka evîndariya Wedat Atli ya wêjeya klasîk her li nav malbatê dest pê kiriye. Dema ku dayik û bavê wî ji bo wî û xwişk û birayên wî çîrokan dibêjin, ew jî mereqa qehremanên van çîrokan dike û dikeve ser şopa wan û ji naskirina Ehmedê Xanî dest pê dike. Lê Feqî jî, Ehmedê Xanî jî, Melayê Cizîrî jî, Melayê Batayî jî. Ewana her çaran jî yê dî jî yên klasîk edebiyata kurdî, evan hemiyan li gel eşqa mecazî û eşqa îlahî nabeyna wê pê xwezayê dagirtîne. Dûr bû ji ber menahiyan, nedihate îd û şahiyan, ji şewsalet û xêriyan şirîn dihate taetê. Wedat Atli ji aliyekê ve dewlemendiya wêjeya kurdî ya klasîk nîşan dide, ji aliyê din ve jî deşt û çiya, zozan û av û xwezaya welat ya bêhempa nîşan dide û ew dibêje, divê mirov li van her du gencîneyan jî xwedî derkeve. Hesen Kako, Kurdistan 24, Payîzava, Wan.